Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain emma ba'd. Değerli kardeşlerim 9. dersimize geldik. Dersimizin konusu abdeste iki ayağı yıkama yerine huflerin üzerini mes etmenin caiz oluşu. Kardeşlerim özetle şöyle anlatayım. İki ayağı yıkamak abdestin farzlarından bir tanesidir biliyorsunuz. Huflerin üzerini mesh etmek demek, belli şartları taşıyan bazı giysileri buna mes diyebilirsiniz, buna huf diyebilirsiniz. Bunları giyip sonraki abdest almalarda artık ayağı yıkamanın yerine sadece bu meslerin üzerini mesih etmekle yetinmek. İşte biz buna el meshu alel hufeyn diyoruz. Yani ayak yıkamanın yerine iki hufun üzerini mesih etmek caiz midir değil midir? Evet caizdir ama bunun belli şartları vardır. Mesela bir tanesi tam bir abdest alındıktan sonra yani abdesti tamamlandıktan sonra mesihleri giymeye başlamış olması gerekiyor. Mesela abdest tamamlanmadan nasıl olur? Diyelim ki adam sağ ayağını yıkadı, hemen meshini giydi, ondan sonra sol ayağı yıkamaya geçerse bu olmaz. Abdest tamamlanacak. Tabii kişi aynı zamanda cenabet de olmayacak. Dolayısıyla cenabet olmayan bir insan abdestini tamamladıktan sonra iki meshi ya da buna huffeyn diyebilirsiniz. İki huffu giymeye başlayacak. İkinci şart bu giysiler yani bu hufler iki ayağın da yıkanması farz olan yeri kapatacak. Mesela ayaklar aşu kemiğiyle birlikte kapanmış olacak. Giydiği hufler buraya kadar kapatmış olacak ki bunlar ayak yıkamanın yerine geçebilsinler. Üçüncü şartımız ise bunlarla yürümenin mümkün olması gerekiyor. Yani bir insanın bir gün bir gecelik mesafe veya buna kasır mesafesi de diyebilirsiniz. Böyle bir mesafede icabında ihtiyacı için gidip gelmesi gerekiyorsa bu süre içerisinde giydiği huflerin dayanıklı olması lazım. Hemen yırtılıp parçalanmaması lazım. Yani dayanıklı bir şey olması lazım. Kişi bunları giydiğinde bir müddet dayanması lazım. Hemen yırtılacak, hemen delinecek bir cisim olmaması lazım ve aynı zamanda su geçirmeyen bir madde olması lazım. Giydiğiniz şeye su geçiriyorsa, mesela normal sıradan çoraplar su geçirdiği için örnek bunlar huf sayılmazlar, bu konuya girmezler. Bu bahsettiğimiz mevzuya girebilmesi için bu huflerin dayanıklı olması lazım. Yine su geçirmeyen bir madde olması gerekiyor. Kardeşlerim meshin süresi misafir olmayan mukim kimseler için bir gün bir gecedir. Misafir olan insanlar için ise yani kasır mesafesine yönelmiş öyle bir misafirliğe gitmek üzere yola çıkmış insanlar için ise 3 gün 3 gecedir. Peki meshin süresi ne zaman başlar? Kişi abdestini aldıktan sonra huflerini giyer. Almış olduğu bu abdest bozulduğunda artık süre ne oluyor? Başlıyor. Çünkü kişi bu andan itibaren abdest aldığı zaman artık ayaklarını yıkamayacak. Sadece ellerini ıslatıp onlara sürecek. Bu şekilde bu giydiği hufler ayak yıkamanın yerine geçeceği için abdest bozulduktan sonra başlar bir gün bir gece veya 3 gün 3 gece misafirler için söylemiştik. Yine meshi bozan şeyler vardır. Bunlar 3 tanedir. Mesela bir tanesi nedir? Bunları çıkarmaktır. İkisini veya bir tanesi ayağınızdan çekip çıkardığınız zaman artık sizin meshiniz geçersiz sayılır. Diğer bir tanesi müddetin dolmasıdır. Bir gün bir geceyi aştığınız vakit sizin artık ayağınızdaki hufleri çıkarıp tekrardan abdest almanız gerekecek. Yani önceki abdestiniz, önceki meshiniz geçersiz olmuş olur. Üçüncü bir neden ise guslü gerektiren şeylerdir. Gerek cenabetlik olsun, gerek hanımlar için hayız veya nifas hali olsun. Bu durumlar insanda peyda olduğu zaman artık o abdestin ve o meshin hükmü geçersiz olur. Dolayısıyla onları çıkarması gerekecek. Şimdi dersimize başlayalım. Vel meshu alel huffeyni. İki hufun üzerini mesh etmek. Yani ayakları yıkamanın yerine ayağa giyilen iki hufun üzerini mesh etmek caizun caizdir, geçerlidir. Bi selâfi şeraite üç şart ile. Üç şartımız yerinde olursa artık ayakları yıkamanın yerine ayağa giydiğimiz huflerin üzerini mesheder. Bu şekilde devam ederiz. Birinci şart. En yebtedi'e. Kişi başlayacak. Lübsehuma. O iki huffu giymeye başlayacak. Ne zaman onları giymeye başlayacak? Ba'de kemali tahareti. Taharet tamamlandıktan sonra. Buradaki taharetten kasıt abdesttir. Abdest tamamlandıktan sonra huflerini giymeye başlayacak. Biraz önce de söylemiştim. Mesela her bir ayağını yıkadığında hufleri giyerse bu şekilde olmaz. Yani abdestini tamamladıktan sonra iki huflu giymeye başlayacak. İkincisi ve en yekuna bu hufler olmalılar. Satireyni kapatmalılar. Nereyi kapatmalılar bu giydiği hufler? Li mahalli gaslil ferdi minel kademeyni. Her iki ayaktan yıkanması farz olan yeri kapatmalılar. Yani giymiş olduğu hufler ayaklarını aşı kemiğiyle birlikte olan bölgeyi ne yapacak? Kapatacak. Çünkü burası iki ayaktan yıkanması farz olan yerdir. Dolayısıyla giymiş olduğu bu hufler de o farz olan yeri ne yapacak? Kapatacaklar. Üçüncüsü ve en yekuna yine bu iki huf olmalılar mimma öyle bir şeyden olmalılar ki yani öyle bir madde öyle bir cisim olmalılar ki yümkinu tetabu'ul meşi aleyhima yümkinu mümkün olacak tetabu'ul meşi peş peşe yürüme diyelim aleyhima o iki hufun üstünde. O iki hufle yürümenin mümkün olacağı bir cisim olmalılar. Yani dayanıklı, sağlam bir cisim olmalı. İnsan onlarla yürüyebilmeli, insan onunla ihtiyacını görebilmeli. İnsan onu ayağına giydiğinde hemen parçalanmayacak, hemen yırtılmayacak ve aynı zamanda su geçirmeyecek derecede sağlam bir cisim, sağlam bir maddeden olmalılar bu iki huf. Ve yemsehul mukimu mukim olan, misafir olmayan, seferde olmayan, yolcu olmayan yani ikamet bölgesinde olan kimse mesih yapar süre olarak yevmen ve leyleten bir gün bir gece. Bunun süresi 24 saattir. Vel misafiru misafir olan ise yolcu olan kimse ise felâfete eyyamin 3 gün bileyalihinne geceleriyle birlikte. 3 gün 3 gece boyunca ne yapabilecek? Mesih yapabilecek. Yani ayaklarını yıkamadan her abdest aldığında sadece o huflerin üzerini ne yapacak? Mesedecek. Bu şekilde ibadetlerini yapabilecek. Peki müddet ne zaman başlıyor? Hani biz mukim olan kimseler için sürenin bir gün bir gece olduğunu, misafir olanlar için ise 3 gün 3 gece olduğunu söyledik. İşte bu müddet, bu süre ne zaman başlıyor? Acaba giydikten hemen sonra mı başlıyor? Onu söyleyecek. Diyor ki وَابْتِدَاءُ müddeti sürenin başlaması, Mesih süresinin başlaması min hini o vakitten itibaren ki yuhdithu kişi abdestsiz oluyor, kişinin abdesti bozuluyor. Ba'de lübsil huffeyni iki huffu giydikten sonra iki huffu giydikten sonra abdestsiz olduğu andan itibaren müddet başlıyor kardeşlerim. Fe in eğer mesehe mesh etti kişi fil hadari hazarda yani kendisi mukimken, ikamet bölgesindeyken ya da evindeyken diyebilirsiniz. Mesih etti. Thümme safere daha sonra sefere çıktı. 90 kilometreyi aşacak bir mesafeye yöneldi. Evde giyip sefere çıktı. Veya ev mesehe veya mesih etti fi seferi seferde yani yolcuyken thümme ekame daha sonra mukim oldu. Yani seferi bitti evine vardı. O zaman ne olacak? Etemme. Bu kişi tamamlayacak mesih süresini meshe mukimin mukim olan kimsenin meshini tamamlayacak. Evde olan misafir olmayan bir kişi gibi bir gün bir gece. Bakınız birinci maddede adam mukimken yani evde bu durum başladığı için daha sonra sefere çıkması herhangi bir şeyi değiştirmiyor. Bu yüzden buradaki süre bir gün bir gecedir. Evde çünkü başlamıştı. Peki seferde başlayanın durumu nasıl oluyor? Seferde de adam başladı. Eğer seferde devam etseydi bir günden fazla mesela 2 güne çıksaydı, 3 güne çıksaydı o zaten süreyi 3 güne çıkaracaktı. 3 gün boyunca mesih yapabilecekti. Ama bu adam bir gün bir gecesi dolmadan yani 24 saat içerisinde evine varıyor. Onun seferi, onun yolculuğu sona erdiği için bu adam da ne yapacak? Bir gün, bir gece mesih yapabilecek. Şimdi meshi bozan şeylere geldik. Diyor ki ve yebtulul meshu mesih bozuluyor. Mesih iptal oluyor. Bi felâfeti eşyâe üç şey ile. Üç durum söz konusu olduğunda artık mesih imkanı kalmıyor. Bu hüküm geçer soruyor. Bir, bi hal'ihima o iki hofun çıkarılmasıyla, iki hofun çıkarılmasıyla veya bir tanesinin çıkarılmasıyla fark etmiyor. Onlar çıkarıldığı andan itibaren artık adam abdestsiz sayılır. Artık o mesih geçersizdir. İkincisi ve inkidâil müddeti müddetin dolması. Bahsettiğimiz müddet yani mukim olan kimsenin bir gün bir gecesi dolduğunda diye misafir olanın ise 3 gün 3 gecesi dolduğunda artık mesih iptal olmuş oluyor. Hükmü geçersizdir. Üçüncü neden ise ve ma o şeyler ki yucibul gusle guslu gerektirir. Guslu gerektiren, banyo yapmayı gerektiren şeyler söz konusu olduğunda. Mesela kişi cunup olduğunda veya hanımlar hayız veya nifas kanını gördüklerinde bu durumda ayağa giyilen huffün hükmü geçersizdir. Kardeşlerim şimdi ise size Hediyetül Habibi okuyacağız. Fesla mesha ser xufuka. Şertên meshî vel meshu alel xufeynî mesihkirina ser her du xufikan xufik bi kurdî mas gotî seyda. Navê wan mas e. Zimanê me de hinekî dibêjin mes yani bê elîf mes dibêjin seyda gotî navê wan bi kurdî mas in. Mesihkirina ser masa caizun durust e di bedîla şuştuna niga de yani di ciyê şuştuna niga da mesihkirin durust e bi thelathi şeraite bi sê şerta. Yek en yebtedi el lübsehuma ku dest bi li xwekirina wan bike ba'de kemalî taharetî piştê tahirbûna tam. Yani destmêj girtibe û cenabet li ser tune be. Belê lazim e ku cenabet ser vî kesî tune be, destmêja xwe girtibe û destmêja wî jî biqede di wê demê de dest bi xwekirina van masa dike. Eger nigekî xwe bişo têxe masê, paşê nigê di bişo têxe masa di ne durust e. Belê Seyda dibêje wexta nigekî xwe şuşt masa têxê, pişra jî niga dinê bişo masa têxê ev tişta ne durust e, lazim e ku destmêj biqede her du nigê wî jî were şuştinê pişra dest bi xwekirina masa bike. Hem ne durust e ku nigê xwe di hundirê masê de bişo. Yani nigê xwe di hundirê masê de bişo ev tişta jî ne durust e. Lewra lazim e destmêjê temam bike hî masa li xwe ke. Belê lazim e ku destmêja wî biqede pişra masa li xwe bike. Şerta dudiya ve en yekûna satireynî û gerek bisitrînin. Li mehellî ghasîl ferdî cihê ku şuştuna wê ferz e mînel qedemeynî ji her du niga. Belê ji her du niga cihê ku şuştuna wî ferz e lazim e ku ev xufana wira bisetrînin. Bi we ku gûzek di wan da wenda bibe. Yani lazim e ku gûzekê me ra di hundirê masa da wenda bibe. Gûzek çi bû bi tirkî dibêjin aşû kemî. Lazim e ku ev gûzekê însana di hundirê masa da wenda bibe. Ji her alî de bigihîjin raserê gûzekê. Yani di temamê aliyê nigê wî da lazim e ku pêwîst e ku ew xofa ew masa ku li xwe kiriye derbasî ser gûzekê bibe gûzekê û di aliyê di de jî îzaa gûzekê derbas bibe derkeve jor. Ê sisiya dibê ve en yekûna mimma yumkinu tetabu'ul meşyi aleyhima û gerek bibin ji wî mayê ku yani ev masana tiştekî wisa bin ku mumkîn e çûnhatina li ser bi we ku qewî bin. Yani lazim e ku ev masana qewî bin meriv digel wan bimeşe meriv bikaribe digel wan bimeşe zû neqetin bi vî awayî bi zû neqetin yani tiştê zexm bin heddê meşa ser wan mesafa qesrê ye. Seyda dibê em dibêjin ku lazim e însan bikaribe bi wana bimeşe va meşandina mesafa qesrê ye. Yani lazim e şev û rojkî deyax bikin di ningê însankî de ku bi wan îhtiyaciyê xwe biqedîne di wexta barkirin û peyakirinê de. Belê Seyda dibêje ev masê ku meriv kiribe nigê xwe gerek zexm bin, gerek qewî bin, mumkun bi însan bi wana bimeşe, ev meşandina jî mesafa qesrê ye. Yani di şev û rojkî de. Di nigê însan de deyax bikin ku însan bi wana her îhtiyacê xwe biqedîne di wexta barkirin û peyakirinê de. Ne ku şev û rojkî li ser wan bimeşe. Seyda divê ne şert e ku şev û rojekî însan hema tim û tim li ser wana bimeşe. Yanî di mesava şev û rojekî de însan wexta çû ku îhtiyacê xwe bibîne ya jî mala xwe bar kir ya jî bi xurt derket rêwîtiyê, di wê wextê de neqeti, zexm bin, deyax bikin. Bi vî awayî tiştekî bi ew ê wê wextê caîz bi. Hem şert e ku tahir bin. Dîsa tahirbûna wan jî şert e, ne bi qul bin, lazim e ku qul jî di wan de tune be. Lewra gerek av neçe wan. Lazim e ku av di wan de derbas nebe, yanî tiştekî wisa zexm bin, qewî bin û av jî di wan de neçe, îlla di cihê kêla de. Di cihê kêla de wexta av derbas bibe, sêda dibe ev ne mesele ye, yanî cihê kêlê masa de av derbas bibe ev zerar nake. Dîsa sêda gotî hem tu bizan ku di ningê wî de birînik cebarkirî hebe ne dirust e ku mesha ser masê bike. Yanî sêda dibê ew kesê ku di ningê wî de birînekî cebarkirî hebe, birînekî pêçandî hebe, ji ber vîya mesha ser masê di vê haletê de ne dirust e, yanî ev kesa nikare di ser vê birîna cebarkirî de masa bike nigê xwe û bi vî awayî mesih bike, ev ne dirust e dibêje. Muddetê meshê ji muqîm û misafira re. Ji bo kesê ku muqîm in yanî ne rêwîn in û ji bo kesê ku rêwîn in, ji bo vana muddetê meshê çi wextê dest pê dike ya jî muddetê wî çiqas e. Ve yemsehul muqîmu kesê li mal ne rêwî wê mesha masa bike yewmen ve leyleten şev û rojkî. Yanî kesê ku li mal ne rêwî ye şev û rojekî ew ê mesih bikin. Çiqas destmêjê bigire wê mesih bike heta şev û rojkî biqede. Paşê wê derxe û destmêjek tam bigire û dîsa li xwe ke. Demekî wexta muddetê wî û dema wî xilas bû ew ê li nigê xwe derbixe pişt re dîsa destmêjekî kamil bigire dîsa dikare piştê wî mesha bike nigê xwe û dîsa dest pê bike. Bi vî awayî rojekî û şevekî dikare mesih bike. Wel musafîru kesê rêwî wê mesih bike thelâthete eyyâmin bileyâlîhinne sê roja digel her sê şevê wan. Paşê wê derxe. Yanî merivê ku rêwî jî sê roj û sê şeva mesih dikin pişt re derdixin. Webtîdâ'ul muddetî destpêkirina muddetê meshê mîn hînî yuhdîthû ji wexta ku destmêja wî dişkê ba'de lubsîl xufeynî piştê lixwekirina masê. Yanî ku destmêj bigire û masa li xwe ke zemanê vê destmêjê nayê hesab. Belê, divê wexta meriv destmêja xwe girt, masê xwe li xwe kir, wê wextê mudetê meshê dest pê nake, nayê hesabkirinê. Çi wexta şikest, ji wê peyve mudetê meshê tê hesab. Belê, divê wexta ku destmêj girt, meshê xwe xwe kir, mudetê wî dest pê nake, wexta ku ev destmêja wî şikest, wê wextê mudetê meshê dest pê dike 24 saeta gotî, ji muqîma re ji bo muqîma 24 saet e û 72 saet ji bo rêwiya re bi şertê ku riya dirêja mesafa qesrê be. Belê me jor jî gotibû ev mesafa mesafa qesrê be yanî meriv derbikeve misafirîkî ku mesafa qesrê wê wextê 72 saet dikare mesih bike. Lê Îmamê Newewî îxtiyar kiriye ku mudetê meshê ji li xwekirina masê tê hesab. Çawa ku di kîfayetê de ye. Seyda dibêje, Me got wexta merivkî destmêj girt, pişê piştê qedandina destmêja xwe jî mas li xwe kir, wê wextê mudetê wî nayê hesabkirinê, çi wexta ku destmêja wî şikast, wê wextê mudet dest pê dike. Qadî Ebî Şuca bi vî awayî dibêje, Lê Seyda dibê Îmamê Newewî tercîha wî, îxtiyara wî ew e ku wexta destmêj girt piştê destmêjê jî masê xwe li xwe kir, wê wextê mudet dest pê dike. Ev tercîh, tercîha Îmamê Newewî ye. Fe în mesehe fîl haderî, eger meseh kir di haziriyê de yanî li mal, thumme safere, paşî bû rêwî, ew mesehe fî seferî, yan di rê de meseh kir, thumme eqame, paşê hat mal, etemme meshe muqîmîn, wê mudetê meshê wek muqîmê temam bike. Yanî şev û rojkî. Belê, ji ber ku mal da dest pê kir, Çû seferê, vira da jî dîsa mudetê wî rojekî ye, dîsa wexta ku seferê da mesih kir û beriya ku roj biqede hat malê, dîsa mudetê wî roj û şevekî ye. Seyda vir de tiştekî muhîm dibê, dibê tu bizan mesha wacib mesha pişkî ji jora masê ye. Yanî wexta ku me ev masana kir ningê xwe û em li ser wana mesih dikin, em ê çawa mesih bikin, em ê çiqasê wî mesih bikin, divê mesihkirina pişkî ji jora masê, yanî hinekî cî ji jora masê, ji jora masê li ser aliyê jor mera mesih bike, ev wacib e, yanî ev bes dibê, mesha jêra wê tenê, yanî tenê aliyê binê binê masê wexta mera mesih bike, weya kêlekî wê tenê ne durist e, ya jî kêlekî Masê tu mesh bike ev ne durist dibê sunnete mesha jor û jêr û pahniyê yanî mesha aliyê jor jî mesha aliyê jêr jî mesha pahniyê jî dibê sunnete bi tiliyên ji hev vekirî da ku xetik çêbibin. Yanî Seyda dibêje tiliyê ji hev vekirî mera tiliyê destê xwe vebike bide aliyê jorî masê, aliyê jêrî wî, ser pehniyê vanan temamî wî mera mesih bike bi vî awayî ev ya divê sunnet e. Behs kirî, gotî bi we ku tiliyê destê çep deyne bin pehniyê, tiliyê destê xwe nê çepê datîne binê pehniya xwe û bi aliyê tiliya bikişîne. Belê, bi aliyê tiliya bikişîne. Yanî tiliyê destê çepê datîne binê paniyê ber bi tiliyê ninga dikişîne û tiliyê destê rastê deyne serê tiliya destê xwe nê rastê jî vedike tiliyê wî jî dibe datîne serê tiliyê liga û bi aliyê çimikê bikişîne her duwa bi hev re. Seyda dibêje awayê sunet ew e ku tiliyê destê çepê vebike dabîne binê paniyê ber bi tiliyê linga bikişîne û destê xwe nê rastê jî dîsa tiliyê xwe vebike, wî jî dabîne serê tiliyê linga û ber bi çimikê, ber bi çîpika xwe bikişîne, bi vî awayî him aliyê binî him jî aliyê ser bi tiliyê desta were mesihkirinê, divê ev sunet e, ev baştir e. Lê belê wexta vana neke jî pêwîst e ku hinekî aliyê jor mesih bike, ev wê wextê wacib e. Tiştên ku meshê betal dikin. Weyebtulul meshu, mesha xufika betal dibe, bi thelâtheti eşyae bi sê tişta. Bi xel'ihima bi deranîna wan ji niga. Belê, tiştê ku meshê betal dikin got sê tişt e, yek bi deranîna wan ji niga. Yanî dema ku her du xufa, her du masa ji lingê xwe derbixe, wê wextê mesih betal dibe. Weya yekê ji wan ji nigekî ya jî yekê tenê ji nigekî derbixit dîsa betal dibe, weya bi qulbûna yekê ji wan ya jî yek masekî lingê wî yanê xofekî qul bibe dîsa ev mesha betal dibe. Ê dudiya wan qidaîl muddetî û bi qedandina muddetê meshê ku şev û rojeke ji muqîmê re sê şev û sê roj in ji rêwî re. Belê, ji bo muqîma şev û rojekî ye, ji bo rêwîya sê şev û sê roj in, îja ev muddeta wexta biqede dîsa mesih betal dibe û ê sisiya jî dibê we ma yûcîbul ğusle û bi wî tiştê ku ğuslê wacib dike wek cenabet û heyd û nîfazê. Belê, wexta ku însan bibe bi cenabet ya jî bibe bi heyz ya jî bibe bi nîfas wê wextê dîsa mesih betal dibe. Heta dersekî din ê bi xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.